Çaremîn Kongra Meclisa Sûriya Demokratîk MSD ku di holê Reqa hate lidarxistin, bi encamnameyekê bi dawî bû ku tê de teqezî li ser çalakkirina diyaloga Sûrî-Sûrî kir. Di encamnameyê de hate gotin, Li gel çalakkirina diyaloga Sûrî-Sûrî, têkilî bi dewlet û aliyên di dosya krîza Sûriyê de bandor in dewam bike. Her wiha di encamnameyê de hate destnîşankirin ku mafê Sûriyê dê vegerandina serweriya xwe li ser tevahî xakên Sûriyê û redkirina tevahî planên guhertina demografîk, koçberkirina şeniyên resen heye. Di dawiya daxuyaniyê de hate gotin, xebat li ser başkirina rewşa Sûriyên di kampên koçberiyê de were kirin û hate eşkerekirin ku mafê her hêzeke Sûrî heye ku her lihevkirineke çandî bi her alî re li dar bixe. عبر خلق وكلاء لها على الأرض أو الاحتلال المباشر لأجزاء من سوريا. كما أننا ارتأينا عقد مؤتمر.